Nûçegihana me Cûdî Elî niha li pêşiya min amade ye. Cûdî dema te xweş be, Cûdî tu li kur î? Belê dema te jî xweş be Serdar, em li bajarê Qamişlo ne, li taxa Hilêliyê jê re dibêjin. Belê. Cûdî niha şevê din jî têkildarê rewşa birîndaran bi taybetî dema kêliyên ku ev keyfxweşî veguherî xemgîniyê jî bi awayekê rasterast hema te berê xwe da wir û te ji nêz ve ji rewşa wan birîndaran ji bizîşkan jî pirs kir. Ez hema ji wê yekê dest pê bikim. Li gorî agahiyên herî dawî tê gotin kesekê din jî ji ber ev guleyên ketûber jiyana xwe ji dest daye. Ev kes kî ye? Çi agahî li gel te hene têkildarî wê yekê? Belê. Belê Serdar careke din dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe doh 232 esîr ku ango koma çara pêncemîn yan defeya pêncemîn ji esîran serbest hatin berdan. Helbete dema ku her kesî ev nûçe bihîst her kes pê kêfxweş bû. Bi hatina wan dîsa her kes kêfxweş bû. Lê dîsa jî ev kêfxweşî weke her carê neçû serî. Çima ji ber ku hem li bajarê Hesekê hem jî li Qamişlo gelek fîşekên bê ser û ber hatin avêtin. Di encamê de bû sedem ku heft kes birîndar bibin. Ji xwe doh li nexweşxaneya texesûsî ya bajarê Qamişlo heft kes birîndar bûn. Mirov dikare bêje kêliya destpêkê de kesekê jiyana xwe ji dest da yê bi navê Enes ku di serê xwe de fîşek xwaribû jiyana xwe ji dest da. Îro jî kesekî din ku vê sibê me nûçeya wî parve kir me digot ku birîndar e lê mixabin di van kêliyên piştî nîvro de wî jî jiyana xwe ji dest da. Kesê bi navê Beşîr Reşîd Ehmed ku ew jî bi xwe fîşeka wî di serê wî de bû rewşa wî giran bû. Doh li nexweşxaneyê dihate dermankirin tevî ku hewldanên bijîşkan jî lê mixabin dawê de jiyana xwe ji dest da. Em niha li cem malbata wî ne. Yanî bi rastî jî mirov dikare vê bêje, tevî ku gelek caran hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê derbarê avîtina fîşekên bê ser û ber de biryar derxistine, lê mixabin ev biryar heta astekê nagihê armanca xwe. Her çiqasî hin kes tên girtin asayîş li pey wan dikeve, lê nabe sedem ku rê li ber vê yekê were girtin. Heta niha jî tevî ku bi dehan caran biryar hatine derxistin, ev biryar nebûye sedem ku rê li pêşiya vê yekê were girtin. Di dema kêfxweşiyan de ev fîşek neyên avêtin. Ez destpêkê derbasî cem bavê wî bibim ku niha bi me re hazir e. Xalo destpêkê serê we sax be. Rehma Xwedê li dê û bavê te be. Hûn sax bin. Xwedê. Dixwazim vê bêjim yanî destpêkê na kêfxweşî bi gelek rêbazan dikare mirov kêfxweşiya xwe bike. Ev dibe sedem ku gelek kes jiyana xwe ji dest bidin. Yek ji wan jî lawkê te bû. Ji bo rêgirtina li ber vê, ji bo hêzên ewlekariya hundirîn daxwaza te çi ye? Bi Xwedê daxwaziya min ki îdare va Telqatê tayîş bimenî betaten ana layê min çû şehîd ket. Çû. Rehma Xwedê lê be. Bes em naxwazin tade em naxwazin tade li hinka din bî. Esîr derketin ser çavê me wa kêfa xwe kir dilê me şikenandin. Ez mutaleba îdarê dikim ki bêl ev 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 telqatê tayîş bi carkê betaten qut bibe. Ji bo tade çilo li me hat li xeyrî min jî neyê. Yanî gelek caran biryar derxistine dibêjin em rê li ber vê digirin, em ê wan kesa bigirin lê heta niha negihîşt hedefa xwe, heta niha rê li ber nehat girtin. Ê bi Xwedê ka ez ê bê çi mişkile ez la hewle û la quwe ez ê bê çi mişkile dilê min şikestî ye ez ez nema zam ez ê bê çi yanî. Saeta we teva xweş bû ez nizam yanî nema zimanê min digerik ez biştexilim. Temenê wî çiqas bû, çi kar dikir? Temenê wî 22 sal bû. Di nav hevala de bû. Ha leşker bû. Nav hevala de bû û qey qedera wî nawlo bû amin tû billah. Ez ê dîlo pê bi zêbê çi. Xwedê sebrekê bide we û dayika. Wey tu sax be Allah yatîkû elf afiyê û em dixwazin ki ev tu edil mi hat bira li xeyrî min jî neyê. Zarok jî jiyana xwe ji destan do li Erê erê em em me dît. Em ço tadil naxwim tadil kesî din bê. Gi miletê me pişkî bîr bibin. Gi milet bîr bibin. Û hew. Hew ez ê zêdî yo pê. Jî tiştekî bêjin. Kerem ki were vê derê. Çi dibêjî? Bi taybet dixwazim pirsê ji te bikim. Ew kesên ku sîleh di destên wan de me dît dema seferberî de sîleh li her kesî hate belavkirin ji bo parastinê. Îro ev sîleh bûne jiyana kesan yanî. Destpêkê de em serkeftinê ji hevalan dixwazin. Destpêka seferberîka hate elankirin serê me pê bilind bû. A di diwa yanî em hêvî dikin ji rêxistinê. Em jî wek rêveberîkî tabûra silahê giran in. Em hêvî dikin rêxistin ji zaroka ji mezina hevdu derxe. Yanî îro ro însan ev ev serê heft heşt salî nake di nava şerkî de ser destê dijmin nehatî şehîdkirin, ser destê hevalê xwe bê şehîdkirin. Em vî tiştî dixwazin. Yanî mero pê dê şi. Ji asayîşê çi? Ji asayîşê rexneyê me nî cidî ser wa heye. Gerek ser karê xwe bisekinin em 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 wek quwetekê eskerî em ne mecbûr in bê karê wa jî bikin. Em ne em em ji mehê carkê da dikevin îcazeyê xwe em ne mecbûr in bê karê wa jî bikin. Her kes bi karê xwe vira bi. Ew kes li kur bû çawa şehîd bû? Ew kes li li taxa xwe bû. Yanî em hêvî dikin ji asayîşê karê xwe vira bi. Yanî îro ro karek ser barê ser pişta min e ez wî karî vira bim. Ew xweydana go go ez bidim gerek ez yanî îro ro go te bi kedikê mero bide gerek mero me heqê yê jî rajê dê. Tu heqê yê dibi bes heq bid. Ma ne ev jî heye. Î asayîşa me bi zat heq nade. Daxwaza we ku xwedî li biryarê xwe derkeve. Em em hêvî dikin wek grûbik bê çêkirin ev kesayetê ku nehra cin sîlah bi wek tibê bilîmik bê çêkirin tabûrik ji bo kesayetê wilo wa bişkînin dest û nigê wa bişkînin qilêşê wa di devê wa xin. Ev çi ev qeysa eskerê me ser destê van nezana tên şehîdkirin çima? Di cebha nayên şehîdkirin tê li vê dekê şehîd dikevin çima? Em serê we jî bera sax bi şehîdê me gişayî. Bes em hêvî dikin ji rêxistinê ku rêxistin bi vî barî bê rabi. Şehîdê me di cebha nayên şehîdkirin tên vê dekê helal hazir ser destê nezana şehîd dikevin. Em vî tiştî ji rêxistinê dixwazin. Ev 12 salê me em şer dikin li hemberî dijmin û çeta û va talî me bên ser destê yekî nezan şehîd bikevin. Em vî tiştî ji rêxistinê dixwazin. Em tişkî naxwazin, em tişkî ji bo xwe naxwazin. Em em îro yanî gom şehîd nekin, em sibe me şehîd bikevin. Yanî pêşiya me her kesî ye. Qeda û qeder e. Bes sîlah nexin her destê kesî de. Bera qesayîş bi wajibê xwe ve rabe. YPK bi wajibê xwe ve rabe. Terafîk bac bê xwe vira ben vî tişî dixwazin. Welatparîzî bera dest pê keve. Ma em çi dixwazin? Em vî tişî dixwazin û serkeftin heme em ji heme miletê Kurd dixwazin û serkeftin. Wisa be. Belê Serdar bi rastî ez destpêkê bêjim lê borina xwe jî dixwazim ji ber ew yek kes leşker bû niha wek şehîd dikarin bi nav bikin. Bi rastî yanî daxwaza wan ew e rast e hêzên ewlekariyê biryar derdixistin lê daxwaza wan ew e ku li ser va biryaran were sekinandin. Rê li we li ber were girtin. Bi taybet jî her kes niha sîleh destê sivîl û leşker bi taybet jî yên ku di dema seferberiyê de sîleh li wan hatin belavkirin da ku parastinê bikin parastin kirin tevlî seferberiyê bûn li îro roj lê ev bi awayekî din tê bikaranîn ev çek di demên kêfxweşiyê de. Dixwazim dawî jî vê bêjim dîsa kesê bi navê Mihemed Emîn birîndar bû ku di nexweşxaneyê texesûsî de bû ew jî şezeye di qirika wî de bû. Niha rewşa wê mirov dikare bê baş e. Jina bi navê Selwa ya 40 salî ew jî di destê wê de bû fîşek lê ketibû. Minewer Ferhan Şêxo ew jî dîsa di destê wê de bû. Dîsa jî du kesên ku rewşa wan sivik bû di kêliya destpêkê de ji nexweşxaneyê derketin. Mirov dikare bêje yanî bi giştî heft birîndar bûn ji wana du kesan jiyana xwe ji dest da. Niha bi giştî pênc birîndar li nexweşxaneyê têne dermankirin. Cudî bi awayeke kin jî bez dixwazim vê yekê ji te pirs bikim. Ji xwe gotinên ku hem Heval û hem jî malbatê gotîm ji bo hêvî dikim ku ji bo ew kesên ku ev gule bi awayeke bi awayeke ket û ber berdayî têrker be gotina me ji wê hebe. Lê pirsa dawî ez dixwazim wê yekê ji te pirs bikim Cudî. Piştî ku ev bûyer qewimîn halî hazir niha du kes ango em jin şehîd hene. Têkildarî vê yekê tevgereke asayîşê ya li nava bajarê Qamişlo di nava rojê de hebû yan na? Ji ber ku pêşiya niha hişyarî û û li ser vê mijarê hatibû kirin ji aliyê asayîşê ve. Belê yanî ser de rastî mirov vê bêje yanî mirov keda wan jî yên hêzên ewlekarê jî tam neda alî rast e biryar derxistin di nava rewşên bi vî awayî de endamên wan di nava komên bi vî rengî de hene lê mirov dikare bêje rê nikare li ber were girtin ji ber hejmara kesên ku fîşekan davêjin gelek e hin kes di nava taxan de hin kes di nava kombûna gel bi xwe de Ji ber vê jî rêgirtina li ber wê mirov dikare bêje hinekî pratîkbûn di wî alî de tune ye. Lê helbet piştî vê bûyerên ku çêdibin hêzên asayîşî ji dikevin nava tevgerê kesên ku li gel wan wan digirin. Me xwest xwe hewl da jî ku em xwe bigihînin hêzên ewlekariyê binêr di nava vê bûyerê de heger kesên girtî çiqas in, çawa ne, li kur in. Lê mixabin heta nam Agahiyên zelaltir destê me de tune ne. Lê dîsa jî mirov dikare bêje piştî vê bûyerê jî û beriya vê bûyerê jî hêzên ewlekariyê jî di nava tevgerê de ne kesên ku fîşek avêtiye, kesên ku agahî digihê wan ku vî kesî avêtiye helbet ji aliyê wan ve tê girtin. Lê tevî vê yekê jî weke me ji destpêkê de jî got rêgirtina li ber wê mirov dikare bêje di astekî pir kêm de rêgirtina li ber fîşekên ku bê ser û ber di şahî û kêfxweşiyan de têne avêtin. Belê Cudî Elî nûçegana me ji nava Qamişloyê ji taxa Hilêliyê bû. Li gel malbata şehîdekî bû, li gel malbata şervanekî bû ku. Weke ku dibêjin ev 7-8 sal e di eniyan de hemûyan de cihê xwe digire, şer dike li dijî çeteyan, li dijî dagirkeran. Dawiya dawiyê de jî bi guleya kesekî nezan ango bi guleyeke kêfxweşiya ku ji aliyê Kesên herî nêzîn wan ve ango li bajarê wan ve şehîd dibe û xemgîniyeke pir cudatir dide avakirin. Cudî ji bo van agahiyan em gelek gelek spasiya te dikin. Her hebî.